Slava hezkirin ji Amsterdamê ji milkê dil. Zêvîdarim divê qonaxa têrzehmeta cîhanê de hûn tevda baş û silamet bin. Li ser daxwaza Asoya Helbesta Kurdî, ez ê ji we re parça berhemeke xwe bixwînim. Ku di berhema min de bi navê peyva biçûk de ji xwe re erdek peyda kiriye. Şehra bi navê Dara Hinaran, ya ku di sala 2015 da, di havîna 2015 da, di hebsa bediyadî da nivîsiye. Peyvên biçûk hêj nehatiye çapkirin, heta pêlikî me qewl û daxwaz e ku bêde çapkirin. Sêvîdarim hûn berê xwe bidine kar û xebatên Asoya Helbesta Kurdî. Ku li ser platformên cihêreng kar û xebatên gelekî delal dikin dengê şêra kurdî li dinê be. Dara Hinaran dizvirin timî, dizvirin li hewşê, li dorê, çav li başkuriyeke tewş bo navê karê, da ku wê axpîna heşê kor şov bikin, beyarên nezaniya xwe ya kok bi tov bikin. Zilamek û zimanek yekî zehf û zor pêraxayîn geryaye paytexteke dilkevir serşor. Ew jî dizvir e, timî dizvir e li dorê, dilî li vê başkuriya nearxayîn bo navê karê. Ew ê Sîsîfosê girîdaxa bedewiyê bextî çê, wekî hêjî wextî heye zevt bike werçerxên bê. Ji çilî derbas ji wan rewanên garan xelas bona kîjanî silsiletê bêje ne heyf bû las. Derî û pencereyên cexcaxî lê vedibin lê tên dadan, beyanî û êvaran xema kardoxê şervan lê tê badan. Duajoyê fêrikê ku sewta rikê maliyan lê disivsive, dikêlê me bo darê, hinarê ji çira tu nadî xwe ti civî li ve. Pêva kenê bêxo ye dilmîniya vê koma genefis li nava xêzika vê darê gazî û pirs dike bêdeng û his. Zilamê danavî ça berê gotî lo mîro şerê gira mişîne bo belata ku vê xas û amê geş bike ji vê xweyê daweşîne. Lê dara hêvirniye zafî bêreh bû pêpişte li dewr û berê li çerxê sekiniye mêrê bixişte xişte. Berên wî ter totî nava zomên dihatiye bûne, ciyayên wî belorî terayî ser bendewariyê bûne. Axo dikêlime min dil da takedareke rek û rût, bi forma wê pêva girt hinarek pêk ve bûm pût. Ji nişkêva lê derdikeve ariyê serdema berf û baranê, ew ê bi tûncik temelî şairê ku zehf cizaretdanê. Yê veşartiye li dilê nepak Kurdistana bêxew, di ser re fir û gerê dikin balindeyên esmanê kew. Şev nîvê şevê axo diqirçin hestiyên wî xas, şêra wî li geliyê tijrateyê olan dide digre meras. Bi firê dixe teyr û tûyên kelepûra şermoke, awaze lê dibe baz lê ne bazivane mala bîroke. Ew jî dizvire timî dizvire li dora dara hinaran, yê ramûsanên xwe veşartî li gir û gazan bi ax û zaran. Bi çerx û doş yê dîsa jî bi xiroş, ew zilamê xwaz ku îşê xwe nayîne ji xwedayê bextperdaz. Dibîne çendî jare hinara ku siyê bend nake, spînoza lê derdikeve bi dîtina ku dibîne berxê bêmake. Roj pêva çap dike gurdika xulya me gerî, tevî mutaîtên hît dizên sehabe bi pakiyê re diqisînin terî. Roj pêva li vê xozana bi zimezim gumanê qam dike, tevî gêrikên zurbe wî jî dilheya ramanê tam bike. Lê çavî li pelên keskegewr ên hinara bendî, ya ku wê bi sal û zemanan bide zora xwe bi rindî.
كن كني بك ماز ماسكا في غريل راسري باجير وآخري بدا شرمي فان كفرين زفر و كير تاوي كلا دل لدلت كفن سورتين غون و براوني غاباكو وهستك بكيتس هر جوان يأيتس لبندماني لغال كيجانان ويداخو بباكي تمنك كرتيسكر جتشنگك عدراتش خيموبان آوانبو بدنك ديرسكر لناوا خانيه تفدا قلدين جورك تاب جورك ماين لكدري لبرخما لكي سكني بون بنده بكاين ختم كر پلين رشي سرفراز ناسي برجير و هفراز پور تبكر دارگيلاز پيرا پيرا چيبو حزرا نرموباز قو هيوية تسلب بكلام لب دارحنار خمان لكرديا و شليرين جلمسي ترميجنا اسمرا بن زمان شوق و شمالا سردما زيرينا پاكي و نپاكي صورت و فنا پرين بايزي دديره نوا حوشا داشخانه.